Evro operasyona kontrolkirina bajarkê Menbec bo roja 19 berdewam e û hêzên Sûriya Demokrat 3 kîlometr li rojhilata bajarkî di pêşrewiyê de ne. Ajansa Hawar News nêzîk YPG belav kiriye, hêzên Sûriya Demokrat 3 kîlometran li rojhilata bajarkî kontrol kirîne û di niha de jî şer û lêkdanên giran di navbera hêzên Sûriya Demokrat û çekdarên DAIŞ li deverên navbera her du gundên Yasta û Eyn Nexîl berdewam e. Ajansê belav kiriye hêzên Sûriya Demokrat 22 çekdarên DAIŞ kuştîne û dest bi ser pişkeka çek û teqemeniyên DAIŞ de girtiye. Hevdem Ajansa Dengûbasên Reuters belav kiriye hêzên Sûriya Demokrat li destpêka destpêkirina operasyona bajarkê Menbec dehan gund û kêlgeh li dewrûberên bajarkê kontrol kirîne. Lê pêşrewî berev navenda bajarkî bi xavî birêve diçît, ew jî ji ber parastina giyanê hezaran welatiyên medenî ku li bajarkî hatîne dorpêçkirin.